Em niha li ber deriyê bajarê Qamişlo ne, bi îzna Xwedê, hêzên Wezareta Navxwe amadekariyê dikin ji bo cibicîkirina bendên rêkeftina siyasî ya di navbera hikûmeta ya Sûriyeyê û HSD'ê de. Ku yek ji bendên wê ew e ku hêzên Wezareta Navxwe ji bo wergirtina ewlehiya navxwe ya li bajara Hesekî bikevin wan bajaran. Niha înşala hêzên me amade ne û hemahengî bi aliyê din re li hundirê Qamişlo heye da ku hêzên me li nav bajêr belav bibin. Piştî ku duh hêzên me li bajarê Hesekê belav bûn. Em spasiya xelkê xwe dikin ji ber pêşwaziya germa ku em li her devereke hêzên dewleta Sûriyê û bi taybetî Wezareta Navxwe dikevinê. Pêre ro bi ro dimînin û em vê hezkirin û spasdariyê dinirxînin. Em ji xelkê xwe daxwaz dikin û wan araste dikin ku ti çekên êgir bikar neynin. Ji ber ku ev yek gefan li ser sivîlan û milkên giştî û taybet çêdike. Di heman demê de derbarê mijara pîrozbayiyan de di qonaxa yekem de pêwîstiya me bi ji nû ve avakirina baweriyê di navbera hemû pêkhateyên Sûriyê de heye. Ji ber vê yekê hêdî bûn di mijara kombûnên giştî de ji bo ji nû ve avakirina baweriyê gelekî pêwîst e û şala paşê em ê hemû bi hev re pîroz bikin. Derbarê kesên ku ji ber pîrozkirina ketina hêzên ewlehiyê yên Sûriyê hatine girtinan destgîrkirin de. Şala ketina hêzên ewlehiyê yên Wezareta Navxwe ya Sûriyê di çarçoveya rêkeftineke zelal û eşkere de ye û dê ka ji bo tevlîkirina hêzên asayîşê yên Rêveberiya Xweser di nav refên Wezareta Navxwe ya Sûriyê de were kirin. Em bi hemû kadroyên niştimanî yên Sûriyê û hemû kesên ku tiştekî ji bo xizmeta vî gelî pêşkêş dikin, bi xêr hatin dikin. Berevajî, em dibînin ku pirrengiya pêkhateyên Sûriyê faktoreke hêzê ye ne qelsiyê ye û em dibînin ku înşala ew dê bibe nirxeke zêde. Zêde û sûdwergirtina ji van pêkhateyên cuda dê înşala di ji nû ve avakirina Sûriyê de bibe nirxeke zêde. Derbarê mijara karwana Hesekê ya Dohe de, endam li nav bajêr belav bûn û ev karwan taybet e ji bo belavbûna li nav bajarê Qamişlo. Derbarê benda şervanên biyanî de ew bendek e ku li gorî rêkeftina siyasî û bendên wê bi aliyê din re tê çareserkirin. Bernameyeke kar û demnameyek ji bo temamkirina hemû bendên rêkeftinê heye, ji van bendan, wergirtina sazî û dezgehên jiyanî û birêvebirina wan e, wek deriyên sînorî, firokexaneya Qamişlo û zeviyên petrolê da ku ji bo xizmeta gelê Sûriyê werin aktîfkirin. Înşala pêngavên paşê dê li pey hev di çarçoveya rêkeftineke zelal û eşkere de ji bo ji nû ve aktîfkirina saziyên dewleta Sûriyê li parêzgeha Hezekê werin ragihandin. Helbet bendên me yên tevlîbûnê pir zelal in, yên derbarê mijara artêşê û yên derbarê mijara tevlîkirina asayîşê di nav refên Wezareta Navxwe de. Ev mijar pir zelal in û di medyayê de hatine şîrovekirin.